Weke îro di 26 Nîsana sala 1893 de Mîrzadekî Kurdan ji dayik bû. Bi xwe re jî kesayetiyeke çalak û xwedîbandor û berhem derket holê. û ta weke îro jî piraniya Kurdan berhem, bîroka û xwemava pênûsa wî bikartînin. Mîr Celadet Bedirxan, neviyê Bedirxaniyan xwediyên Mîrxaneya Botan. Mîrxaneya Bedirxaniyan ku nîv dewletek di mêjoya Kurdan de ava kir û ji ber kar û xebat û li xwedî derketin li Kurdan rastî girtin û sergonkirin û astengiyan berdewam dihatin. Karê destpêkê herî balkêş gera Mîr Celadet Bedirxan li gel rojhilatnasê İngilîzî Major Noel sala 1919 di nava Kurdan da û hoz û êlên wan da ji bo danheva kultûr û pêmayên Kurdan bû. û ji wir çirûska bîrokeya nivîsandina bi alfebeya latînî li cem Mîr Celadet Bedirxan dest pê kir. Nexwasim ku di wê serdemê de bi alfebeya aramî dinivîsand û nivîsandin û alfebeya rojhilatnasê İngilîzî bala wî kişand û li wir biryara nivîsandinê bi tîpên latînî da. Sala 1922 û li ser fermaneka Mustafa Kemal Atatürk bi dehan xebatkar û niştiman perwerên Kurd hatin sergonkirin. Planiya wan jî ji malbata Bedirxaniya bûn. Mîr Celadet Bedirxan jî yek ji wan kesan bû ku sergonî Almanyayê bû û li wir mavperwerî li zanîngeha Leisbergê ta sala 1925 xwend û hevdemê xwendina xwe ya zanîngehê mijûlî berhevkirina alfebayeke Kurdî dibû. Ji sala 1925 ta sala 1931 û ta ku nîzîktirî miletê xwe êş û azar û şoreş û tevgerên wî bibe, Mîr Celadet berê xwe da welatê Misrê û ji wir bo Libnan û piştre Şam, piştre Cezîra Rojavayê Kurdistanê û piştre xwe gihan şoreşa Agirî li Bakurê Kurdistanê li gel birayê xwe Mîr Kameran Bedirxan û piştre li gel Ihsan Nûrî Paşa çû Îranê û ji wir hatin Iraqê û piştre dîsan vegeriya Şamê û li wir bicih bû. Li Şamê Mîr Celadet alfebaya xwe berhev kir û di 15 Gulana 1932 da û bi moleteke fermî dest bi weşana govara Hawarê kir û alfebaya xwe tê de belav kir. 5 û 7 hejmar ji Hawarê derxistin û piştre jî govara ronahî di sala 1942 da ta sala 1945 derxist. Bi dehan nivîskar û rewşenbîrên Kurd di hawar û ronahiyê de nivîs û berhemên xwe belav dikirin. Mîr Celadet bi xwe jî bi gelek navan di hawar û ronahiyê de dinivîsand. Ji wan navan Stranvan, Herakulê Azîzan, Çîrokbêj, Pilêc, Şêrgo, Nêrevan û Ferhengevan. Mîr Celadet yek ji damezrîner û çalakên komeleya xweybûn bû. Her wiha di nava Kurdên Rojavayê Kurdistanê de liv û tevger dikir. û ji ber wê yekê çûn û hatin û liv û tevgera wî li Cezîra Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Fransiyan ve hat astenkirin. Sala 31 wextê evê dîdan wî ku rojnama hawar derêxit dest pê kir wekû tu zanî rojnama hawar wextê dest pê kir pîtê erebî bû paşê hêdî pîpê latînî û ez dibêjim ew wextê dest pê kir 36 yan 38 herf bûn paşê kire 36 heta gehişt 31 niha me 31 herf heye bi tîpê latînî û ev tiştekî gelekî giring e çima hêsaniye em çawa diaxivin em dibîstînin ne hewce em sê noqta deynin li jor û sê noqta li jêr û bizanin ev çi ye ev çima tiştên holê û hêdî gel rehmetî Roger Lescaut gramêra Kurdî jî çêkirin û piştê hawar govara wî ronahî derket ronahî teqrîben hemî bi tîpê latînî bû. Mîr Celadet bi gelek zimanan diaxivî. Kurdî, Erebî, Türkî, İngilîzî, Fransî, Almanî, Yunanî, Rûsî û her wiha Farisî. Sala 1926 zewicî Mîr Rewşen Bedirxan û bûn bav û diya Sînemxan û Cimşîd. Roja 15 Tebaxa 1951 dema li nava zeviyekê li gundewarê Şamê serpereştiya palayan dikir, dîwarê bîra wê zeviye hilweşiya û li wir Mîr Celadet koça xwe ya dawî kir û di merasîmeke girs de li goristana taxa Kurdan li Şama paytexta Sûriyê Mîr Celadet li tanişt gora bapîrê xwe Bedirxanî mezin bi xakê hat spartin. Di hawarê de Mîr Celadet Bedirxan wiha namayekê arasteyî miletê xwe dike û dibêje
مع الخراب وما أو چند وقت نينا كو هنج بو هنبونا زمان بيانيان بصالانة وخبتينا و إيرو جي دخبتن جبونا كو بكارن فين فونك الدروين بليف بكن كرو عيبة شرمة فهيتا آن هيني خواندن و نویساندنا بزمان خواب بن آن ما بيجن ام كردن بي زمان كرديتي جوارا نرو متا جمرا رو رشيك گرانا حيفو خبينت و هزار مخابن نماز الجوان راكو بالزمان دن دزانن بخوينن و بنويسينن و الفابايا الزمان خوا هيج ناس ناكن نشيروان حاجي